Merhaba, هم خير هاتن قناة برتوك حزم. Diyarbakır لازم جوارا ذي حفتم بحثا عمر حيام بكم وك بتشارينين خو برباعيين خو نافداره ده ادبیات فارسان دا ام یا کلاسیک دا عمر حیام او چارینین وی براستی لسر زمان هر کسیه جبر کو چارینین وی ام بیشن مجارین وی گوتنین وی براستیم گله کسان به هرسکم و گله کس کیف خوش دبن چیزان گله کس دلی دمینن دنابرا رباعی وی چارینین وی دا نه چارینین شو به کردی نه و نه به کردی دبی از جوار بحثا پرتوکه کی بکم کو ورگره چارینین وی نه پرتوکا me çarineyin Ömer Hayyam yekû Farisi wergerî Kurdî Perwîz Cîhanî ji weşanê Nûbiharê hatiye çapkirin. Ev çapa 2015 dest min da. Ez dixwazim behsa Perwîz Cîhanî bikim li beriya wî ser Ömer Hayyam çend tiştan bêjim. Naxwazim bikevim nav jiyana Ömer Hayyam ji ber ku herkes xwe Ömer Hayyam rind xirab dinasin yani Ömer Hayyam kî ye jî ku ye û em bêjin çarîneyên wî çine mijarê wan çine ji xwe hûn dizanin zêdetir. Ez ê li vir behsa Mamoste Perwîz Cîhanî bikim. Mamoste Perwîz Cîhanî ji Rojhilata Kurdistanê ye ji bajarê Xoyê. Hûn zanin ew aliyê ku dibin desthilatdariya dewleta Îranê de ji ber wî ku ji xwe mamoste ser beşa zimanê Farisî dixwîne di wî alî de yani baş tê gihîştiye ji xwe em bêjin çarîneyên Hayyam bi Farisî ne ji ber ku di wî alî de bi rastî werger ez dikarim bêjim ku serkeftî ye yani li gor ku xwendin û dîtinêrînên me ji bo wê ez dibêjim ev pirtûk kesên ku dixwaze yani Ömer Hayyam bixwîne û bi Kurdî Ömer Hayyam fêm bike Ömer Hayyam di jiyana xwe de bi Kurdî bi helçarîneyên wî re bijî dibe teqez vê pirtûka ku bi wergêra Perwîz Cîhanî bixwîne. Perwîz Cîhanî mamoste niha li Swîsrê dijî û gelek xebatê wî hene wek ez dikarim bêjim ev şîroveya Mem û Zîn Ehmedê Xanî jî ji aliyê wî ve bûye û Nûbiharê de çap bûye. Ev ji berhemek girîng e ser Mem û Zîn Ehmedê Xanî û wekî din dîsa gelek berhemên mamoste Perwîz henin wek Bilîcan romanek wê bi navê Bilîcan heye bi rastî ew romanek gelek xweşik e belkî behsa wî jî bikin vîdyoyekî din de. Niha ez werim ser van çarîneyên Ömer Hayyam. Çarîneyên Ömer Hayyam min got yani gelek mijarê wî zêdetir ji xwe em dibînin dema ku em dixwînin ser meyê yani ser şerabê li ser em bêjin dijîtiya li ser İslamê yani ne ku dijatiya wî ye lê dema ku kesên ku hema yekem car çarîneyên wî dixwînin dibêjin gelo ev kesa dijminê ola em bêjin İslamiyetê yan dijminê pêxemberê wî ye dijminê ew ye zêdetir meyê vedixwe bi awayekî gelekî em hemen rexnê xwe tûj dikin lê dibe wisa nekin. Ömer Hayyam bi rastî kesê ku bi hestiyar e ev gotinê wî ji dil tên û bi rastî gelekî jî xweşikin gotinê wî ez dixwazim ji we re jî çend mînakan bixwînim dibe wê baştir were fêmkirin. Di çarîneyê xwe de dibêje ku ez ku mirim bişom leşê min bi meyê telqîna min bidin bi saz û zirneyê bin xweş bigin cangê min hû bi badeyê min çel bikin li ber dergehê meyxaneyê. Bi rastî em dibînin zêdetir behsa meyê dike behsa wê şerabê dike lê li vir meqseda wî şeraba bi rastî ku tê vexwarine yan ew ava sor e an jî ewa ku di aliyê ruhî va giyanî va yani behsa wê dike tesewufê de ev dibe em li ser vana bisekinin. Ez ê yekê din jî bixwînim ji were çarîneyekî li vir jî dibêje ez nizanim yê çêkirina ça dariştî ez kirime cehnemî yan jî bihiştî bihişt bo we bidene min hûn sê tiştî ney û mey û mêkewek sîng pir lêmiştî. Yani çarîneyê wî ji xwe tevahî dema ku me lê dinêre ser meyê vexwarina meyê li ser em bêjin behsa olê dike behsa pêxember dike behsa wê kevneşopiya bi rastî nava civakê de dike û gelekî zêde rexne dike yani wê civaka xwe wê em bêjin
civaka ku li gor wan kevne şopiyên xwe dijî û dixwaze civakê bi wê rê bibe rast Ömer Hayyam li dijî wan dizkine û Ömer Hayyam di dunyayê de ji xwe bi gelekî navûdeng e û tesîr li gelek em bêjin nivîskaran kiriye li edebiyatên dunyayê kiriye ji ber wê Ömer Hayyam dibe bi Kurdî jî were xwendin û were fêmkirin ku wê baştir û xweşiktir bibe ji bo vê wergerê jî bi rastî Perwîz Cîhanî gelekî serkeftî werger kiriye ez dubare dikim û ev qas di bêj kerema xwe min bibin aboneyê kanala me beecîbînin û şîroveyên xwe bikin û pêşniyazên xwe jî bikin ji me re û ji hevalê xwe re jî kanala me pêşniyaz bikin dem baş.